Ji destpêka pandemiyê ve ji bo pêşîlêgirtina belavbûnê bang li civakê tê kirin ku di mal de bimînin û heta li tevahiya cîhanê qedexeyên derketina derve hatin ragihandin. Ev yek bû sedem ku mirov di mal de bê tevger bimînin û giraniyê bidin xwarinê. Heta pispor balê dikeşin ku mayîna mal de dibe sedema bêhntengî û stresê û stres jî rê li ber xwarina zêde vedike. Pispora parêzê Merve Açar dide zanîn ku bi taybetî piştî qedexeya dawî eleqeya bo pisporan gelekî zêde bûye û hişyariyê dide ku divê pergala xwarinê bi rêkûpêk be. Ango xwarina zêde jî nebaş e ya kêm jî nebaş e. Özellikle son tam kapanmadan sonra Piştî qedexeya mezin a dawî, eleqeyeke zêde bo pisporên parêzê çêbû. Bi taybetî eleqeya bo me, li gorî beriya qedexeyê ji sedî pêncî zêdetir bû. Piraniya kesên ku tên jî ji ber kîloyên zêde tên. Qelewbûn, ango obezîte, rê li ber peydabûna nexweşiyên wek tansiyon, diyabet û dil vedike û kolesterolê bilind dike. Ji ber vê yekê jî, em bernameyek rêkûpêk a xwarinê bo van amade dikin, da ku kîloyên xwe yên zêde bidin. Li gorî daneyên rêxistina tenduristiyê ya cîhanî di cîhanê de 2 milyar kesên qelew ango obez hene û li Bakurê Kurdistan û tevahiya Tirkiyeyê jî kêm zêde 20 milyon obez hene ku piştî pandemiyê ev hijmar her ku diçe zêdetir dibe. Hasan Akçay jî yek ji wan kesan e ku serdema pandemiyê de ji ber xwarina zêde û bêserûber kîlo standiye û niha hewl dide ku kîloyên xwe yên zêde bide. Benim de tansiyon problemim baş gösterdi. Bijî ji min re got divê tu ha ji xwarin û vexwarina xwe hebî û biçî pisporek parêzê. Min dema qedexeyê da cîger, hûr û rovî, ser û pê û gelek xwarinên dinê giran xwarin. Ez di mal da bêtevger jî mam û min gelek kîlo stand. Kîloya me bû 100. Ev 2 hefteyek ku ez tên cem pisporê parêzê. Rêxistina tenduristiyê ya cîhanî dibêje her sal li cîhanê 3 milyon kes ji ber nexweşiyên girêdayî obezîteyê peyda bûne jiyana xwe ji dest didin. Yek ji xetereyên obezîteyê jî ew e ku hember vîrusa koronayê jî hêza laşên mirovan kêm dike. Li gorî lêkolînan derketiye holê ku obezîte rêjeya hilberîna antîkorê ji 5 dadixîne. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbakır.